îro jiboye xwendevanê avestara jin romanê xwe Endişe Pêxember ez ê berguxwînim. Endişe Pêxember 2016 de bi navê Peygamberin dişesi ji doğan kitabat çap kirin. Davide jî Merdan Nevai Vargaranda Kurdî. Dema min got ka çi dibe serê xwelda milleketekî şeş çeng dît. Milleket li ser taxtekî ku di navberê ard û asman de hatibû cihêdan rûniştibû. Çokê min fisiyan. Devê min ziwa bû. Min digot dê dilê min ji cihê xwe bipeke. Milleket ji taxt laket li ber min sekinî û got binêre. Bêhn li min çikiye. Çokê min riçifîn. Xwedan bi her derê min ket. Bi tirs û şajwazî min derdorê nihêrî. Milleket bi her du sermilê min girtin, du sê car ez ê hejandim û got binêre. Şewq bi çavê min da lê min tiştek ji hev dernexist. Milleket hişk bi sermilê min girt, piştê min bi şiddîl dîwarê da û qêriyê got binêre. Bi hemû çavê xwe binêre. Min serê xwe hilda bi tirs û tirs rûyê wî nihêrî. Milleket got: "Ey Mehdî, tu pêxemberê Xwedê yî, ez Cebrail im."Endişeya Peygamber 2018'dan da bir Türkî çapı bu Jüveşanxaneya Doğan kitap bu pişti saleki ji bu Vergara Merdan Nevai bi Kurdî hat çap kirin Jüveşanxaneya Avesta u ez ji bi qasî rûpelek ku nîv ji we re bixwînim û hêvîdarim bi dilê we be. Gava refek çivikên reş firdan xober bi devê bîrê ve bi hewa ketin bi tirs û saw min li tarîtiyê nihêrî û axivîn. Midî, me mirovên di destên wan de kêrên kalanî, devê wan bi gilêz, rihê wan bi nefret, di dilê wan de tarîtî, di çavên wan de kerb hebû. Midî, min yaxme û talankirina malan ya mağazeyan, pasajan, dêran, sinagogan, mizgeftan, xanan, qonaxan, baxçeyan û ya dibistanan dî. Midî, bebika ku memkê bi xwînên dayika xwe ya mirî dimijiya, cesedên bi kêrên kalanî hatibûn sercêkirin, nav û hinavên miriyan ên ku kûçikan ewlûpey xwe digijgijandin, qijikên ku çavên ji tirsa beloqmayê dinikulandin, ixtiyarên sax û zindî davêtin bîran û seriyên mîna topekê li erdê digindirandin min dîtin. Midî, me piyên taziyên redê dikutan ên jinika ku ew bi aliyê xewleyê kolanê ve dikişkişandin. Midî ku makîneyên îş, kepçe, dozer, kamyon çawa ketin nav qebristanên qedîm. Midî ku lehît hatin vekirin, kêlik hatin şikandin, kitabeyên wan hatin jêvekirin, pêker hatin şikandin. Midî ku hestiyên li benda pifkirina sûreya İsrafîl bûn, bi çi awayî ji aliyê kûçikan ve kolan bi kolan hatin gerandin. Midî, miriyên bêqebirmayî çawa li kolan, cadde û mal û parkên bajêr digeriyan. Midî, me çûkên beytik dîtin ên hêlînên xwe di qulê berikan ên di dîwaran de çêkiribûn. Midî, me Antigone dî. Ew heft şev û heft roj bûn di destê wê de du kevir bi meda avêtina kevirekî xwe di xewleciyekê de veşartibû, qerewilî dikir da ku qijik û kûçik
neselidin cesedi yadi taybet akula araşa meydani hatıbı kuştin. Midi. Mi Hektor dit ku çava cesedi bixuyn bi panzerê ve kiribû kolan bi kolan digerand. Midî. Mi dayika ku perçeyên cesedê keça xwe yên li derdorê belavbûyê didan hev û dixist dawa xwe. Midî. Mi cesedên 33 mirovan û termê 22 hêstiran ên şewitî ku dixistin çevalan. Midî. Mi bêçaretiya dayika li rûyê masûmê bebika xwe ya mirî ya ku ew di difrîzê de diparast. Midî. Mi serfiraziya di çavên eskerê ku wêneyê xwe di gel serekî jêkirê dikişand. Midî. Mi hespê ku ji zikê xwe birîndar da ku ûr û roviyên wî nerijin çawa xwe avêta erdê. Midî. Min quretiya di çavên wî bavî de dî ê ku koleksiyona xwe ya ji guh û tilîkan çêkirî nîşanî kurê xwe dida. Piştî wî kumîşim erdê.